Şêrîna min wa tu baş bûya. Xwe kar bike ez ê saetkê dî te revênim. Ez nikarim werim. Ew kurokê îşevê min xwazê. Te ew dîtiya? Na. Ê go ji serê bên de ketibê, piyê wî şikestî bê. Ê go derû kiribin, çavê wî kor bûbê. Destê xwe da hinarê min. Hinarê wê çi hişk in? Dilê te çû wa? Erê. Ji te re. Ama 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 ama. Dayê de şêrîn em xwe kar bike. Tamam, got hatî be ew ew. Tamam erê erê. Dilxwarê bi wîzlamê çi ştexilî? Gote min got ma tu çend sal î? Hee, îda min şeqamek sukrayî vekir, min got emrê pîreka nayê pirsandin. Ha bi vêda xwe girt, ez bi heme sukrayî mişkand. Hee, aferin keça min ê. Got te zanî ben ez ê ji malê bazdim tî rotel pişta min şikênî. Hew, hew! Keça kerê ne got sayê me heye. Te çiqasî ewt ewt kir? Keçê ne ez bûm sayê we bû, min got ew û kete pay min de. Tamam ez ê bixçika xwe avêjim. Bigire. Em ka bavêje. Ev te pense xistibûye de. Ez ê xwe berdima xwarê bin min re nemeyzê ha. Tamam ez nameyzênim. Sê binkresk, di bêcema, şeş atlêt, gurçik, gezep, evê dî çê law? Feqet tiştê ku te li xwe kirin ez karim Nisêbînê tikana cila vekim. Te bin min meyzand. Ez kor bibim min nemeyzand. Ez kor bûm nabînim. Ya Rabbî me efû ke. Ox be ez dibînim. Ka te maçka min bêriya te kiriye. Halo maçka. Ev yê kê ye? Yê min û te ye. Çawa çêbû hê tifa min ser rûyê te ye. Bêhebû, bêhebû. Yabo, wa yabo. Ev te di nava xwe de mezin kiriye. Ev bûye 12 salî. Hem rojbûnayî pîroz kin. Bebilayî meyzêne eynî tu yî. Ka meyzênim? Erê bi şeref firnikê eynî tu ji me ne min. Ka te sukravî kerî. Ji niha pê de got çûme ba bajarê banê zê çakêtê xwe deynime ba te. Tê zûtir bi hemil bî. Erê. Heyde em herin hêgo birayê te nehatî.